Silav, êvar baş, şev baş, hevan hêvî dikim û tev baş in, selametin çawa ku hûn dibînin. Hevalê me Ronî Ruha hatiye, amade ye. Em îro hinek nîqaşekî cuda pêş dixin. Niha ev bû nêzê mehekî şer dest pê bîye li hember Îranê, İsraîl, Amerîka bi hev rane, welatên Kendavê jî piştgirî dan wan heta niha. Lêbelê îro em pê hesiyan ku Qeter dibêje ez hatime ber îflasê. Ne turîst diçin wê derê, ne ekonomîst diçin wê derê, ne însan diçin. Tam biye navenda şer, ew li aliyekî avê ye, Îran li aliyê diniyê avê ye, di nava Xeteriyê de ye. Dibe ji şer vedikşin, ji hemdê min dere, ê min heta vê derê. Yani ez naxwazim bim perçekî şer. Ka ji Ewropê ve İsraîl wê pozisyonekî çawa bigire. Navê derê tiştek ku ez merex dikim, ez bi Ronî re dixwazim nîqaş bikim pozisyona Kurdan e. Di nava vê mehê de Kurdan heqeten biryarekî rast da neda. Marco Rubio wezîrê karê derve ya Amerîkayê dibêje ez texmîn dikim ku di nava du heftê pêşme de şer bi dawî dibe. Em zanin rejîm hin neweşiya. Rejîm li ser piyan e. Tamam. Dewleta Îranê zerarekî ciddî dît lê rejîm hê jî li ber xwe dide. Rejîm hin naweşe. Eger Kurdan li cem Amerîka İsraîlê cih bigirta di vî şerî de ji xwe encama şer nediguherî. Çünkü bi me av germ û sar nedibû. Ronî tu çawa dibînî pozisyona Kurdan di vî şerî de Kurdan xwe yani xwe îspat kir, rewşa Kurdan çawa bû, stratejiya Kurdan rast bû. Tu çawa dibînî meselê? Yani destpêkê zêqî hewceyê mirovê nîşan yani zelal bike kanekî berê destpêkê silav bike hem li te bikem hûn jî ew can ku camerên me bibar dikin silavê xwe ji wan re dişînim. Welhasıl yani şer hîn di dome şer bi dawî nebûye şer nûh dest pê kiriye berîviya şerê 12 rojan dest pê kir û ev nêzîkî mehekî jî ev êrişa duyemîn ya ji hêla Amerîka û İsraîlê ve pêk ve tê meşandin di dome yani şer sis nebûye zaten şer şerekî ezmanî ye şerekî hewayî ye yani ji ezman da ji hewa da divê çê İsraîl û Amerîka li Îranê dixe û tiştê encamên dixwestin jî girtin yani niha İran piştavî şikaye yani İran ji rêvebirinê Îranê ji payebilindên artêşa Îranê kîl ser namaye kî saxe yek nema. Welhasıl bi nesaziya wê hemî têk çû. Welhasıl yani mirov nikane bibêje yani bi hawakî yani neyan encamê. Şer li hêlekê şer li dome li hêla duda jî tabii ki ji bo vî şerî plana Amerîka û İsraîl çi bû em tam nizanin. Ama tiştê em zanin li holê heye rejima Xomeyni pişta wî hat şikestin. Welhasıl li vê derê ev şer ji nav pê ve wî çawa bidome hîne diyar e. Pozisyona Kurd hetanî vê demê vê rojê gelek xweş e. Gelek Kurd gelek bi hawakî şaş tiştekî şaş meşandinek çê nebû. Kurd hetanî niha yekemîn tiştê pêwîst çibû hêzên Rojhilatên Kurdistanê yekitiya xwe çêkir. Ew tiştekî herî girîng bû. Ew pêk hat çi astê da ye wê çi astê da pêk hatiye ji nav pê ve wê çawa bidome kêmasiyê wê çin in hewceyê çawa hîn xurt bibin vana mirov kane li ser nîqaş bike. Lêbelê tiştê li holê heye gelek girîng e. Hêzên Kurd yek li Rojhilatên Kurdistanê destê xwe da hev û got şerekî hebe berxwedanek hebe parastinek hebe li vê derê Kurd yek îtifaqe yek dest e û wê bi hev re tevbigere ev tiştekî gelek girîng bû û ev jî ev berxwedana gelê Kurd ya ji Rojavayê Kurdistanê ji Kovanê dest pê kir hetanî nayê li ser nigaye yekitiyaka ke di nav gelê Kurda derketiye holê em encama wê li ku dibînin em encama wê îro li Rojhilatê Kurdistanê dibîne. Lêbelê Kurda hetanî niha pozisyonekî xweş dibe çi di pozisyonekî xweş dabûn û polîtîkaya hatiye meşandin baş dimeşe û encamê wê jî hene. Encamê wê çi hene? Yani Kurda bi hawakî zelalî tu hêl negirtiye ne êrişî Îranê kiriye û ne meydan ji Amerîka û İsraîlê jî xwendiye heyran em li dijî were. Welhasıl di vê derê de pozisyona Kurd baş e ama şer hîn didome û şerê bidome dibe sibê agirbestek jî çê bibe lêbelê carê dibe çi fitil vê ketiye.
yani İran ve hava ser nigan namine o nigan xwe Paris ve wisa devam neke. Mesela jinav ve Kurd ve yekitiya ke niha bavaki 6 parti 5 parti hatinin cemhev rêxistinên Kurd hatinin cemhev yekitiyake çêkiriye îlan kirine ev yekitî çawa xurt bibe. Pêşengên wê dibe çi yani ji hêla dîplomasiyê da ji hêla qada şer da her wiha sekreterê wê her wiha ji hêla çapemeniyê da yani her roj partiyake dernekeve û li gorê xwe naaxive. Yani dibe dirê da têkiliya xurt navan da hebe û ev jî bibe mînak yani em qala artêşeke Kurd dikin ya yekitiyake ginetewî em dikin ya ev yekitiya ki Rojatê Kurdistanê pêk hatiye mirov çawa kane vê weke mînak weke pîlot mirov bimeşîne ez dibêm qey Kurd gerek hemî bala xwe bide ser vê konsantrasyona xwe bide ser vê lêbelê şerê Îranê didome dibe mehekê bisekine dibe heftakî bisekine dibe hefta bisekine İran pişta wê şikaye û ev şer jî wê bidome dibe çendakî bi hawakî hinekî sis bibe lê ev şer wî bidome. Gelo mümkün e sibê du sibê em Kurd derkevin bibêjin ya firsendekê dîrokî hatibû pêşiya me dikarîbû em li keleka Amerîka İsraîlê cih bigirin vê rejîmê hilweşînin tam firsend bû me firsend ji dest da û Îran jî niha bihêz bîye yani dibe ku em poşman bibin sibê du sibê Ya nahatiye wê astê nahatiye wê astê bi hata wê astê ez xwe bawer nakim Kurd ne Kurdê berê ye yani dagirkerekî Kurdistanê li hilkişe û Kurd jî bibêjîna îşê min pê nasekine yani herî zêde îşê Kurd pê sekine herî zêde ev pirsgirêka Kurd e herî zêde ev problema Kurd e yani Îraqa Amerîka lê nehata lê şer çênekire Sedamê dibe çi Îraqa nihil nekşiya îro başûrê Kurdistanê federasyona derdiket holê velhasıl ev şerê nehata Sûriyê ev mijara Kurd Rojavayê Kurdistanê hebûna Kurd hew qas derdiket berçav her çi qas li wê derê şaşî jî hat çêbûn û dibe çi berxwedaneke dîrokî jî hat meşandin lêbelê tiştê me xwest îro neketine destê me ama mesela Rojavayê Kurdistanê jî hîn bi dawî nebûye mesela ev pirsgirêka li Îranê ev şerê Îranê dibe ji nûh ve çarenûsa Rojavayê Kurdistanê binivîsîne. yani Gorê min fermo. me dikare firqiya Rojavayê Kurdistanê û Rojhilatê Kurdistanê jî bide berhev yani Rojava Rojhilat yani beşê Îranê naşibe Rojava Rojava pir kêm Kurd hene demografiya heremê tam ne Kurdistaniye mesela tam navenda Kurdistanê Qamişlo ye sedî şêst nüfusa Qamişlo Erebin hesekê sedî şêst dîsa Erebin yani Rojavayê Kurdistanê henekî zehmet e li wê derê mirov bikare be Kurdistanekî ava bike ji aliyê siyasî ve jî desthilatariya wê derê di destê di kontrola partiyekî de bû piranî yani tenê PYD zêdetir serdest bû li gorî partiyê din lê Rojhilat ne wisa ye Rojhilat temamî Kurdistan e erdnîgariya wî coğrafya wî di destê Kurdan de ye coğrafiyekê Kurdistan heye Îranê jî qebûl kiriye li wê derê yeketiyekê cidî heye yek jî pir partî hene ji niha ve 6 partî bûne platformekî dikarin bi hev re biryarê bidin êdî nemaye ser tenê hêzekî qedera Kurdên Rojhilatê Kurdistanê ji destê partiyekî de nakeve yani firqî heye di navbera Rojhilat û Rojava de ji ber vê mirov dikare hêviya xwe biparêze çima vê yekî em mecbûrin bibêje ji ber ku rewşa Rojavayê Kurdistanê ya ku em ketin navê li cem me bû travmayekî heqeten ji aliyê derûnî psîkolojîk ve bandorekî pir giran li me kiriye ji ber ku me kedekî pir mezin da wê derê bi taybetî tu çûyî di wê derê rûbirû tu sekînî te şer kir te bedena xwe xistine va meselê îja bi hezaran 20,000 însan mîna te zêdetir 20,000 însanê me derdora 20,000 însanê me şehîd bûn bi 10,000 însanê me birîndar bûn bi 100,000 malbatê me perîşan bûn Rojava nexweşiyeke travmayekî ye hat ser me ra derbas bû em kengê tên ser hemdê xwe nizanim yani vîya wekê şîrove dibêjim Amerîkayê ez hema gotinê dim te Amerîkayê xwe îspat nekir lê keleka me cih negirt ji ber vê navbera me û Amerîkayê de şikestinekî çêbû di mesela baweriyê de îja li Rojhilat em çawa ji nav der dikevin
van tiştên li ser masê numuneyê li ser masê em çawa bikarin ji wan dersan derbixin û ji nû ve heyatekî bidin destpêkirin ji aliyê kültürî, ji aliyê siyasî ve ji aliyê şer ve veya hinekî ez dibêjim jê re stratejiyekî taybet ya pisporî lazim e yani li rojhilat Ronî. بله اگر درفت یعنی دستور بده از فازم در حق روجوای کردستان دوا چند گفتنی کل ببینیم حال روجوای کردستانی راست اردنگاری وی دیاره و هاش شرط و مرچ دیاره و هر وا برفلانه که جروکی گلی کردوی داری مشان اما وقتا ام هو ببیجن دبیچه یعنی شرط و مرچ دیاره اردنگاری دیاره هجمیالا عربا جهی و ام گویجی ببیجن وما امریکا جی ترکا مکر و دولت نانه توی عالی من نکرو تا ام وی ببیجن ام تیک معنا دیسا پشتا پا براستی را دکن دبیچه سری و قدشون گلی خواهد دهونن اف جی ام گلک وینکن حوجه دی ام وینکن yani şaşıyor ve havcayı em bibînin ha yani mel wê dirê çi diparasî roja ewil de me çi dixwest ev diyar e li ortaya yani projeyek me yani em bibêjin ev rojên me li van rojên dawiyê yek me Rojavayê Kurdistanê jiya me pir bîrî wa rojanan nedibir proja me dabû berxwe wexta hinekî din projeyek li ser nigekî xwe saxlem ba hinekî ji xewn û xeyala û ji fantaziya em zêde me hinekî xwe jê dûr bixista rastî berçava zelal bû rastî ban dikir wê çi biba diyar bû yani weke ronî bixwe ev sê salên dawiyê min derheqê Rojavayê Kurdistanê da bawer bikim dihan gotar nivîsandin meqale nivîsandin ve bixwe weke kesekî ban dikir wê wisa bibe wê wisa bibe ne kes dibêje zanim mesela em çi dibêjin em dibêjin hewceye em vê mesela erdnîgariyê û mesela dibêje sosyolojiyê û nizanim çi em vê nekin hemçet me çi kir û me çi nekir hewceyê rêvebirên Rojavayên Kurdistanê rêvebirên tevgera azadî em kesên Kurd rojnamevan rewşenbîr em vê derzî vê şûjinê dixwe re jî ki me çi kir û me çi nekir yani deh cara ve mesela ev tedî li ser sîngên zarok yani ala rêveberiya Rojavayê Kurdistanê da Tirkî têda nebû Ya ödiye o bun detay. ya bu ne detayen Mamoste ev ne detayen wexta tu ji destpêkê da dibê çekkerê xwe bi sikakeke saxlem girê nede em dibînin bang dikin detayî portrê mezin de ji detaya çê dibe portrekî bi serê xwe bê detayî tune di cîhanê da portrê mezin ji detaya çê dibe wexta ev detayî bû ev detayî bû portre xwe diqede li holê welhasil berxwedanek mezin gelê Kurd wê derê meşan şehîd dan xwîdan dan û bi hawakî gelê Kurd niha ji qirkirina ji dibêçe ji qirkirina hatiye parastin ev jî tiştekî li holê mirov kane bibîne û pê serbilind bibe ha wê derê gelê Kurd bi qirkirinek mezin a bû ama em hewceyê Rojavayên Kurdistanê yani ma ez û tu jê mînaka dernexin ji ber ne pir meseleyê mesela rêvebirên gelê Kurd ev şer şerekî niştimanî ye ev şerê Kurdistanê ye ev şerê mafê Kurd e hebûna gelê Kurd e ev bingeh wexta em ji vê bingehê wata deqa em jê dûr dikevin em di her derê da mêwenda bikin ama nayê ki mana em ê hewl li ser vê rûnin mafên jînê nas nekin dibê çe mafên gerdûnî yên mirovatiyê nas nekin nanê hemiyan nas bikin ama gelê Kurdî rabûye çûye li çol û çepera şer kiriye sewa tek tiştekî şer kiriye stewa hebûna xwe stewa mafê gelê Kurd stewa axa Kurdistanê yê dagirî şer kiriye em vê rastiyê hewceyê bikin nivîşt bidin ser sînga xwe ha hêza me heye nîne em ê çi bikin carna mirov şûnda dihere carna mirov mecbûr dibe her tiştî qebûl dike mirov dibê çe yani li hevzir û dinin tê bi hevra aştiyekê çê dike vana hemî dibe mirov carna wenda dike lê gerek ev xeyala te ev xarîta dibê çe riya te weke nivîştekê li ser sînga te girêdayî be û destê te li ser be navbera li ser dilê te be wexta ev nivîşt dema di vê nivîştê da kêmasî çêbû tu îro li wê derê serketiyê ji wê biçibe tu bi zimanê bi Tirkî serketiye an bi zimanê erebî bi serketiye wê biçibe wê nebiçibe mesele ev e Niha nûçeyekî lezgîn heye min li ser ekranê nivîsandiye İsraîlê li dilê atomî yê Îranê xist stasyonên Arak û Yezdê hatin bombebarankirin nûçeyekê li ser vê yekê nûçeyekî din jî heye ji MHP alîkarê serokê giştiyê MHP îstîfa kiriye ez İzzet Ulvî Yönter ew muhîm e ji ber ku ev kes
یک جنابین گرینگی پارتیا MHP بو گلو علاقه به پیواژوی هەیە یعنی ئەگەر دەرزێکی لە MHP بکەوێ ئەف دکارێت دەوامەوی وەرە دوی معنی دەبێژم کامل سەر بسێکنن لێوەکی ئاگاهی نها پشتی ێریشên اسمانî yên İsraîlê yên ser du kargehên herî mezin yên Polayê du baregehên atomî yên Îranê Tehran bi tolehildaneke tund gev xwarin. Di heman demê de artêşa İsraîlê bi fermî bombebarankirina armancên atomî yên li Îranê piştrast kir dibêje deme êriş kiriye artêşa İsraîlê di daxuyaniyekê de ragihand ku hêziyên wî yê esmanî îstasyona hilberîna ava giran ya li Arakê bombebaran kiriye. Ev der wekî bingeha sereke ya hilberîna platînyumê ya ji bo çekên atomî dihate naskirin. Artêşa İsraîlê piştrast kir ku li Yezdê li bajarê Yezdê li fabrîqeyekî uranyumê xistine. Niha ev cûreyekê nû yê şer e eger İran bersiv bide İsraîlê eger binesaziya gazê petrolê avê xirab bike li İsraîlê welatê kendavê êdî em ji nav dernakevin Ronî pir zehmet e yani. Yani agrbestek di navbera Amerika û Îranê de çê bibe İsraîlê şerê xwe bidomîne û bê naber. Velhasıl ev agrbesta jî qal dibe jî ez bi xwe dibêjim yani xapandine. Yani çawa xapandine? Yani İran têk çûye, İran pişta wê şikaye lê belê hewceye dibe çe erdê ra jî hinek hêz têkevin İranê da ku İran bi tamamî bi hewakî bêguhertin yani ev rejim bêguhertin. Ev jî yekemîn ku dere em basa vê tengava Hormuzê dikin dibêjin ya Hormuz boğazı. Em bi Tirkî wisa dibêjin. Velhasıl tengava Hormuzê yekemîn niha tiştekî lezgîn bêstendin û têkeve bin kontrolê ev e. Ev jî dema hêzên erdê yani erdê şer neke nîn be tu wê derê nikan parêze. Yani em bibêjin artêşa İranê İsraîl ana Amerîka çi wê derê ew kontrol kir. Tu wê derê domdirêjî yani demdirêj tu nikan biparêze. Ji bo tu wê derê kan biparêze hewceye ji hêla Rojhilatê Kurdistanê hewceye ji hêla dibe çi Awazê ew kesên Ereb e wê derê Ereb henin. Ew yani di vê derê de operasyonekek li ser erdê şer dest pê bibe. Yana ev Hormuz nayê parastin. Lewra ê min ez bi xwe di vê baweriyê de min niha bi hawakî hêzên Amerîka û İsraîl vê amadekariyê dikin. Yani dibe agrbestek jî çê bibe weke mehekê du hefta bidome ama ev plana bi hêdî li wê derê bin herêmana têxin destê xwe ya Amerîka û İsraîlê heye û ev jî dema tiştekî wisa çê bibe dibe çi yani şerekî li erdê çê bibe muheqeq Kurdê jî têkevin li û tevgerê Rojhilatê Kurdistanê wê biparêzin. Yani wê Rojhilatê Kurdistanê de şer bikin. Tebasa tengava Hormuzê kir di vê naberê de me nivîsandiye niha Qeter dibêje dewleta Îranê bi hezaran salan ev vê derê ye em jî li vê derê ne em cîranê hevin bi dawîkirina Îranê nemimkün e ji ber vê yekê dibe em cîranên hevin em ê li kêleka hev û dibijîn dibe em taraftarin ku çareseriyekê were dîtin. Yani em dizanin ku yek ji welatên kendavê ku herî zêde zirar dît Qeter bû nekarî petrola xwe bifroşe turizma xwe wenda kir aboriya xwe wenda kir Qeter ket zirarekê ciddî di mesela şerê li hember Îranê de ana dibêje ez ji şer vedikişim tabî Donald Trump vê yekê çawa pêşwazî dike ez nizanim Donald Trump wê kêfxweş nebe. Peki ez vê şîrove bikim yani gelo ev tê çi mane yani Qeter zane acaba şerekî mezin ke dest pê bike yani plana Amerîka û İsraîl heye da ku şerekî mezin ke dest pê bike lema Qeter niha da vê eşkere dike divê heyran ez ne hêl girim ez hêl nagirim yani ev mirov nikane vê wisa jî bixwîne gelo. Êdî çawa şîrovetkî erê elbet niha yani ez fermo İsraîl şerê İsraîlê yê li hember Îranê bawer nakim hetayê be niha mesela doh min cihda şîroveyekî ew jî di wê qenaetê de ye ku sibê du sibe Amerîka mecbûr dîmîne ji rojhilata navîn vekişe ew ê hegemonya xwe ji İsraîlê re bihêle İsraîl jî stedî sed dizane ku ew ê nikare be dawî li Îranê bîne çi dike radibe ew ê bi Îranê re li hev bike were em herêmê di nava xwe de dabeş bikin
Irak ji tera, Suriye ji min re, filan tişt tera, filan tişt min re. Vê derê yani şer heta nadome. İsrail nikare bide ber çavê xwe wekî dewletekî piçûk ê nû li Rojheta Navîn xwe enerjiya xwe, aboriya xwe tune bike di şerê li hember İranê de. İsrail baqile. Ez dibêjim ev şer belkî îsal bidome ama dawî li İranê nayîne. Ew ê di dawiyê de İsrail ew ê çi bike? Ew ê hêza hegemonîk has serdest a Rojheta Navîn di navbera xwe û İranê de ew ê par vê bikin. Yani bi şiklekî ew werin ser xetekî. Nizanim yani ev jî texmînekî yani. Yani zluqa zaten ne duy bawariya da ne İsrail ne Amerika yani derdeki wani İranî bi dawî bikenîne. Derdê wan ev rejima nû heye yak nek dibe çe bi hawakî ew jî weke hêzekek hegemon Rojheta Navîn li dijî Amerika li dijî İsrail di liv û tevgerê de ye vê hêzê vê hişmendiyê hilkişîne. Derdê wan hişmendî ye yani li İranê hişmendiya İranî ya bi serê xwe ew jî weke hêzek hegemon tev digere vê têk bibe û bi hawakî bi Gotina xwe çawa ji bîr neke niha ev hêza ku em behs dikin hêzekî ye Şiî ye. Hêza Şiî ye. belê Ev belê. rengekî girîng ê Rojheta Navîn e. Ama hêzekeke şer li hebûna xwe şerê xwe hemîn ev hêzên niha li hemberî İsraîl şer dike ev ev hişmendî ya İranê wan ev derxistina holê van rêxistina van tevgerina wan avakirinin û ew finanse dike û ew çek dike û ew îdeolojî di pêşwan. Mesele divê derê de ev ne Şîî an Müslüman Sünnîbûn vê derê ne mesele ye. Şiîtî 1500 sal e li herêmê heye ew ê tim hebe. Rêxistinên ku İran piştgirî dide wan jî wê tim hebin, Husî jî wê hebin. Wana bi dawî nabin. Berê vanayê li ku be. Mesele vana dijminê wan wê kî be? Wê İsraîl be wê Sünniyê Ereb be. Mesele henîk ev e. Wana wê li hev bikin. Ez te re dibêjim ev mantalîte li Rojheta Navîn wê tim hebe. Ev rêxistin jî wê hebin. Aniha hev û du diceribînin. Ka kî zora kî dibe? Ev şerê hegemonya ye, a serdestî ye. Niha İsraîl ji ber ku nû ye, tamam mantıqa İsraîlê jî aniha cihûtî dikarin bibêjin Siyonîzm feq nake. Ew jî îdeolojiyekî bingehîn ê Rojheta Navîn e. Ew jî têk naçe. Ew ê tim hebe. Mesela ev mantalîta kevneperest ya Sünnîtiyê, Selefîzm wê tim hebe. Kurd jî wê tim hebin. Niha vana nikarin hev û du tune bikin. Tiştek ku dixwazim bibêjim aniha ew kesê ku bawer dikin ku İran wê bi temamî ji mantalîteya Şiîtiyê dûr bikeve ez dibêjim xwedixapînin. Dûr nakeve. Di wê manê de dibêjim. Yani mirov xwe nexapîne. Nizanim. Ez jî dibêm arman îş ne ew e. Yani şîîtîbûna İranê ji bo Amerîka ji bo İsraîl ne mesele ye. Ez jî dibêjim niha şîîbûn jî yani ev şîîbûna wî yani manha ji li hemberî xelkê cihûyî çê nebûye li hemberî Sunniya çê bûye. Bi hawakî navbera wan pirsgirêk navbera Sunnî û Şîîtiyê de ye ev. Welhasıl ama ev Şîî îro İran pêşkeşiya wê dike rêveberiya wê dike berê wê dijminê wê yekemîn armanca wê İsraîl ji holê rabe. Mesele ev e. Wexta vê zihniyeta xwe vê hişmendiya xwe biguhere zaten tu pirsgirêka İsraîl bi İranê re namîne. Ez wê dibêjim. Pir rast e. İran wê hebûna İsraîlê qebûl bike. Rast e. Niha wextê ku mirov vegere dîrokê mirov dibîne ku beriya Sünniyan Şiîyan hebûna cihûyan qebûl kir. Li welatê xwe deriyê xwe ji xwe vekir. Ew parastin. Veya ê ku cihûyan li Rojheta Navîn parast pêşî beriya her kesî Faris bûn. Milletê Faris bû. İmparatoriya Tabii Faris. ki. Wê çarê jî tune bû. Yani Muhammed û yani ola İslamê jî li holê nî bû. Em tiştê qal dike dîrok dûr û dirêj e. Ama dawiya da wî re milletê Faris û milletê cihû nava aştiyê danî. Wê dibêjim. Xelkî aynê tev te dibin ez jî dibê çe binê wê mohor dikim
خلق ایرانی و خلق جوی نالبر اویدا پرسکریک نینه اف کرد به اف پشتونی دبه اف دبه چه يعني خلق ایرانی و جوی نالبر اوان دا پرسکریک نینه و خلق جوی جی خواه خلق گجمالات خلق ایرانی زاده حسبینه و دیروک جی وصاید بیجه و تئولوژی جی وصاد بیجه و الحاصل اما مسئله چیه يعني جی اسلامی وشینده اف شیعی و سنی درکت وشینده و بالطایبت يعني خمینی مثلا پرسکریکا د ناودرا ایران دا فارسان دا و اسرائیل دا انجویا دا دست بکریه جی خمینی وروایه یعنی خمینی یکمین یک شورش پیگانی یا بیشین یا شورش اسلامی یا کلی ایرانی پیگانی او پیشنگی وی زاتن وی مثلا پرسکریکا آنتی سمیتیک و آنتی جوی بون و آنتی اسرائیل بون جوی کسی دا دست بکریه مثلا اوه و جوی روژه دا ev hişmendi, ev rejim, ev İran'ı bireyve de be. Perskireka İsrail ve hişmendi rahiye. Ev heyzen yani Resulullah bigre, tuj nizam işkiye bigre, Rusya bigre, bu tuj heşte şabi bigre, hemmi leşkerin İran'ı. U hemmi hebuna xwe lehemberi tunebuna İsrail halkı cüvi Allah kirne. Mesele de vedri daye. Ew camerê alîkarê serokê giştiyê MHP yê îstifa kiriye neçûye îmraliyê nehatiye ez wekî agahî hinekî ser rast bikim ew ê ku çû îmraliyê hat Fethî Yıldız e ew jî alîkarê serokê giştiye lê ev camerê ku îstifa kiriye İzzet Ülvî navbera wî û Fethî Yıldız xirab e. Problem di wê derê de. Di wê derê de jî şerekî li ser text heye. Yani piştî dewlet Baxşelîkê MHP birêve bibe. Di wê derê de şerekî wisa jî paşperde xuya dike. Fermin. Yani dibe ku eleqa wî bi pêvajoyê tune be, dibe ku mesela wana îqtidarê be, desthilatdariya partiyê be rast e. Niha îro heyeta Dem Partiyê çû îmraliyê hat, di vê navberê de Serokê Parlamentoya Tirkiye Numan Kurtulmuş beyan kir ku piştî ku çekdanîn xwe fesehkirina Partiya Karkerên Kurdistanê bi wekî fermî ji aliyê eskerê wan ve mîta wan ve were piştrastkirin, ew bi lez dest bi pêngavên yasayî bikin. Niha ev tiştek ku Numan Kurtulmuş dibêje tiştekî ne nû ye, ez dibêjim vana meselê dirêj dikin û dikare ev pêvajo dikare dîsa xirab bibe. Dibê Kurtulmuş dibêje. Eger partiyên li parlamentoyê wekî di komisyonê de dilsoz bin ev yasa wê di demekî kin de were derxistin. Tirkiye mecbûr e xwe ji metirsiyên li herêmê biparêze. Numan Kurtulmuş wekî din beyan kir ku parlamento di demekî kin de li ser raporekê hevbeş li hev kiriye ev yek serkeftinekî mezin e nav vir de ama tiştek ku vê derê ez jî hez nakim ku zorê min diçe dibe ji bo ku em yasa derbixin dibe artêşa me û îstixbarata me biçin cî tespît bikin, îspat bikin ku Partiya Karkerê Kurdistanê bi temamî xatir ji çekan xwestiye, xwe fesih kiriye, li holê tiştekî nemaye ancak wê demê em dikarin yasayan derbixin. Vaya gotina wana fermî ye lê em dizanin ku aliyê tevgera siyasî Kurd yani aliyê Partiya Karkerê Kurdistanê ji vê rewşê pir aciz in. Mühlet dane hebûdû haya me ji vê yekî jî çêbiye mühlet dane hebûdû ka em binêrin sibê di daxuyaniya Dem Partiyê de ya ku heyeta îmraliyê ji îmralî îro vegeriya ka ew ê çi bibêje em mereq dikin. Baş e me Newroz hat derbas bû me fikra te nepirsî beşdarbûn çawa bû coşa gel çawa bû bi vê Newrozê re yeketiya Kurdan xwe nîşan da nîşanê da çavê dunya alemê li ser me bû dewleta Tirkiye jî Şam jî Amerîka jî çavê wan li ser helwesta milletê Kurd bû gelo milletê Kurd çiqas yek e tu çawa şîrovetkî vê encama Newrozê ronî? Milletê Kurd yek e pirsgirêk berjewendiyên Partiyê Kurd neyekin. Hişmendiyên Partiyê Kurd neyekin. Yani gelê Kurd yek e. Îro li çar perçeyên Kurdistanê gelê Kurd stava hevdû di her demir îro li Muhavadê
بیچل حمدانی کرمانشاهی شرک چیوه و رونی والحاصل یاجی تاری یاجی بدران وی ریک هبن هر نویدری سوا پرستنا گلی خود بمره و هر وها جویدری جوی ورن کبانی ورن آمدی ورن سیواسی ورن مراشی وی بمرن ورن دیروکی وی بمرن ابنا گلی کرد دی مسوگر بیه یعنی ابنا نقاشه ابنا سواله دی لیبلی کرد لنوعی خواه لموسای خواه دگرن يعني يكي جيرا بيشنتي بك ولسر في ريبازي في قالي يعني خواستك قل برچ آوا بك والغوري وي بارتيا بده هيلكي او ايدولوژيا بده هيلكي الغوري وي تابقره بس كده كرد نها أبا اما افجي هيدي شغولي رادبه يعني هم دبنا ريبرين قالي كرد لچار پرچین کردستانی اوجی و بانگا گلی کرد و کلینا گلی کرد بهیستینه اما چو قاسوی جدل دا تر بگرن از بخواد بیجم گلی کرد لیکدک پولیتیکا همین شوپینه دبه تشتکی رخنه نکه دبه بیدک بمینه لی بلی جمال خواهد ناکبه جمال خواهد صافر يعني المال خويا اما راستي ايدي خويا دبينا لي بلي قال لي ريبرين قال لي كلشي نقولي في اوجي تابدقارن يعني لو تابدقار كاي ان دافكان ريبرين قال لي كنت مدبينن لامبري هبز بانغا يكتيا كرد بانغا يكتيا نتوي شهرا هر ريبرين قال لي كرد تيكسمان اما فازم وك دبيتشا افجي بهوا كيتيك بن قيدا يعني طماع دبيع دا ممروب یکتیاک نتوی خواست ناوی یکتیاک نتوی دموکراتیک به نظام چی به وانا دیک معنا هنجت ناز ناخواسم وقتا ببیجی تمام از یکتیاک نتوی خواستم لی بلی به چی بو ناوه لی بلی نا لی بلی گرک دموکراتیک به یا یکتیه yani یکتیاک نتوی وقتا چی به لسر پاراستنا نرخی گلی کرد و وەک هەدەفان داویژی چییە؟ ئازادیا گەلی کوردستانی هەگەر هەنجە دەرفەت هەبن بە هاواکی گەلی کورد کانە بە vê gemiyê bihêne qirağê armanca ew e yanî mirov kanî li ser an li ser îdolojiya an li ser nizanim çi û çi wana nav xela kurd kanî ji xwe re nîqaş bike ama a girîng çi ye kurd gerek wek yekitiyakek netewî çêke da ku Kurd êdî dîplomasiya wî hevra bê meşandin şerê wî bi hevra bê kirin û xwesteka wî yek be û dengê gelê Kurd bibêze û armanca wî gelê Kurd mafê gelê Kurd stadiya gelê Kurd biparêze wexta armanc bû ev û şîn da zaten ev bixwe ji bo gelê Kurd demokratîk e çunkî xwesteka gelê Kurd demokratîk e nehewî tu nav lê bibe ya demokratîk e ya ne demokratîk e yani welhasıl gotinana jî hewceyê mirov xwe hinekî jî dûr bixe gelê Kurd yek e Newroz derbas bûn baş derbas bûn Newroz baş derbas bûn lê belê me çi dîtin me dewleta Türk dît yani mesela dema tedî Newroz gel ji Newroz dawî dibûn li wê derê gelek însan hatin girtin gelek zarok hatin girtin ê her wiha melkudî me li Rojavayê Kurdistanê an li Sûriyê jî dît qaşo Newroz bi hawakî fermî bû me zehmetî hatin kişandin êrişên ser gelê Kurd çîbû me dîtin di vê derê de dixwazim vê jî bibêjim li Kobanê ciwanekî Kurd an zilamekî Kurd bi hawakî ala Colanî ji dardanî lê belê bi hawakî yanî li Rojavayê Kurdistanê li Kobanê ew kes derketiye sekiniye li paş wî ala Colanî çunkî em vê ji ku zane em vê ji Tirkiyê zanin çi cara Kurd ciwanekî Kurd di mesela Kurd û Kurdistanê da di mesela PKK da dihat girtin yekemîn me ji hêla polîsa ve rismê wî dihat kişandin û vela dibû li ber ala Tirkiyê bi hawakî sekinî bû yani diket rêzê şirove nekir heta niha ama ez gelek îşandim yani eyne mantalîta dewleta Türk çawa ciwanên Kurd yekê digot hûn sempatîzanên PKK'nin hûn Kurd in nizanim hûn çi ne digirtin dema li qereqolan wênê wan taq dihat kişandin li paş wan rismê ala dibe çi wênê ala Tirkiyê herî mezin ê heman tişt ev kesê li Kobanê
قهریه چویه آلا جولانی دانیه yani ez benim qey gerek ez bu kadar zeyşandım. Yani min got hala vaçta dol Türkiye'de hat selime. Rojavayı Kürdistan'ı yani tabii ki zor bu şey zanım yani bu revebrin Rojavayı Kürdistan'ı mesela hani ki hassas bu zor bu çünkü ilmi derece bahava ki havje gale kurt qabı palisi ro qayrana kemezin heye ve hasıl mukassas bir jama bilmizma. Evet tütbeji. Ha beli. Orijinal ve ne? Yani veke mahkumeki veke suçdareki dane. Beli aynı kişi Türkiye çicara emyek bahatana gırtın li karakol li emniyetin polisa yekemin car. Naha eğer emli suçdaran digerin suçdarın heri mezin li Şamene. Vana çetene, vana merkujin, jinkujin, vana katili kurdane. Anha heji tinin dikane kurda işaret dikin, vana çeten greyday devleta Türkiye'ne. Yani revebriya xaser Türk Kurdeki nikare teslimi adaleta Şam'e bike. Yani em vake milleti Kurd ve eke red dikin. Tu xorteki me haq nake. İnsanın me hestiyarın. Me travma derbas kiriye. Em nexweş ketine. İnsan eki dikare biçe ali bine xware ne meseleye. Yani me vake revebriya xaser beriya du meha me biryar da em ala Şam'e komple revebriya xaser derbixin çünkü nabera me de şer despi bu. Dexeki ana hevalekî ji me re dibêje teslim nekirine. Wê nizanim ez wê nizanim min nizanim teslim kirine Tamam. me ser wênê heye videoyê Li ser medya civakî pir dihate gotin ku ev camêr hatiye girtin teslîmê adaleta Şamê kirine lê em dibihîzin ku tiştekî wisa tune ye. Ev baş. nizanim Baş e. ez wê nizanim teslim kiriye nekiriye ama ev wêne canê min nîşan hem wêneyê hem videoyê wê canê min nîşan nixwest ez wê bînim ziman Pir tij ez canê wê me jî bibê ez wê jî bibêjim ez wê jî bibêjim yani Rêveberên Rojavayê Kurdistanê jî zehmetiye danîn. Çi halî zehmetiye danî yani bavakî dewletek li wê derê hatiye îlan kirin rêveberê wê hatiye îlan kirin weke Colanî welhasıl Kurd wê derê bêmaf manin. Bavakî Kurd gerek xwe biparêzin. Yani li wê derê ez bi xwe nabêjim yani na yani ala Sûriye hewceyê mirov qebûl nekir na hatiye qebûl kirin yani çara Kurd nemaye. Çara Kurd nemaye. Kurd hatiye wê astî ew al hatiye qebûl kirin. Lê belê mirov kane bibêje heyran evî nû e ev kesên Kurd li vê derê zarokê wan hîn cesedê wan, canê wan, bedenê wan nediyarin, xuşkê wan birayê wan li Raqayê, li Tabqayê, li Dêrê Zorê şehîd ketine, hatine revandin hîn bedenê wan, gorê wan nediyarin. Lewra gel hîn bi qehre alek daniye ne daneniye hewceyê nebe nîqaş dewleta Sûriyê vê ji Kurdan nexwazdi al daniye gerek em yani welhasıl ez dibê min qey mafê Kurd gelê Kurd rêveberên Kurd mafî wî heye bibêje heyran bisekine hêdî Çima sembolên xelkê bi qîmetin ême ew xwasa bêqîmet têne dîtin çiqas milletên ji xortên Ereb çetên girêdayî dewleta Tirkiye ê Şamê çendik û çend cara ala Kurdistanê şewitandin. Beriya şer jî di dema şer jî piştî şer jî. û daîma tu ne devlete bavê min tu ne devlete hêza tenîne pişta tenîne sînga te hebû sînga xwe jî fermo. em zanin li cem milletên rojata navîn sembol al daîma pîrozin. Li Ewropayê tiştekî wisa tune ye. Li Ewropayê Xêncî Kurda her kesî pîroz lê Kurd ne pîroz. Çima ême em mecbûrin qîmetê bidin sembolê xelkê. Ala Tirkî alekî qirêj e. Sembolekî qirêj e. Ji ber ku bi vê alê em işkence kirine avêtine ser gundên me. Em bêrûmet kirine bi sembolê ala Tirkiye. Ê Şamê jî wisa ye. Ev ala çeteyan e. Yani ew xwesa net û vekiriye. Rêveberiya xweser ne ku qebûl kiriye. Rêveberiya xweser herema xwe yani bu ara biye şirîk. Vaxtî ku rêveberiya xweser mecbûr ma bi rêveberiya Şamê re bibe şirîk ê mecbûr tu ala wan jî qebûl dikî. Yani hinekî ji mecbûriyetê jî tê. Yani eğer bi rıza dilê me biye, eğer li ser qirara me ya demokratîk biye ku em ji gotina demokrasiyê em pir hez dikin, eğer demokratîk hilbijartin çê bibiye em vê alê qebûl bikin ya nekin, sedî not însanê me ve bigotin em qebûl nakin yani. Çünkü alên me hene.
çima em qebul bikin. Eger madem ki em qebul dikin, tu ala Şamê qebul bikî jî tu mecbûrî ala Kurdistanê dayînî kelekê ji ber ku em weke netew em milletekî cuda ne. Em xwedî alin, em xwedî sembolin a ji wara. Ala Kurdistanê danî sê ekranê. Li Başûrê Kurdistanê li keleka ala Iraqê ala Kurdistanê tim heye tê daliqandin. Yani ew numunek baş e. Niha pirsekî din heye ji te tê pirsîn, yani İran hinek bihêz xuya dike. Tengava Hurmuzê weke kartekî, weke kozekî pir bihêz di destî wî de ye, aniha biryar daye wê tengavê temamî girtiye. Eger tengav wisa girtî bimîne, li cîhanê aboriya cîhanê ser û bin dibe. Ez behsa êrişên İranê jî nakim. İran wextê dest pê bike êrişî welatên kendavê bike, zirar bide elektrîk û ava wan, welatên kendavê bê av dîmin ji ber ku çol e. Yani coğrafya wan ne müsait e ji bo avê peyda bikin. Hemî girêdayê elektrîkê ye. Li welatê Ewropayê navendekî avê û elektrîkê tune ye, tu bombe bikî û însan zarar bibîne. Tiştekî wisa tune ye. Av li her derê heye. Ama li welatê kendavê tenê qûm heye. Tu tiştekî din tune ye. Ew dere hanê ji bilî Amerîkayê hemî dewletên cîhanê girêdayê bendava Hurmuzê ne. Ji Çînê bigire heta Pakistanê, Hindistanê her welat hema girêdayê aboriya wê derê enerjiya wan girêdayê Hurmuzê ye. Ew jî di kontrola İranê de ye. Yani mümkün e ku İran wê derê kontrol bike, pir sehişte dike. Yani niha dibin kontrola İranê de ye. Ama mesele ji nav pevroyê çi yani em xwaz wisa dixwînim. Yani weke na dewletek weke Amerîka û İsraîl wata rabin her du bi hev re dibêje biryar bide êrişî ser İranê bike mesela bê pîlan bikin û dibêje hema rabûne lê xistin tiştekî wisa nîne muheqeq pîlanek wan dûm dirêj heye dem dirêj heye. Ê min bixwe ez dibêjim yani hawakî niha da diyar kir pişta İranê şikan dibe çendakî weke agrbestekê çê bike û di wê navbirê da bi hawakî şerekî li erdê bê meşandin hemberî İranê. Ev şer ji hêlekê dibe ji Rojavayê ji Rojhilatê Kurdistanê ji hêlan Belûca da ji hêlan Ahwaza da ji hêlan Ereba da bê meşandin. û bi heman demê jî paralel yani ev tengava Hurmuzê bê girtin. An niha bibe an jî dibe çendakî weke dibêje bînekê bidin ber İranê da ku ya İran teslîmiyetê qebûl bike yani îro şer li ser İranê bixede û weke mehekê aramiyekek yani tiştekî zamanekî bêşer hebe li holê gelê rabe ser xwe û raperînên çê bibe bi hawakî ev İrana îro heye bu hawayê yê nikan dewan bike. Yani ya İranê bikeve ya rejimê bê guhertin. Ev îdî zelal bûye, diyar bûye. Ama ê min bixwe ez dibêjim na. Yani wê demeke nêz da dibe ihtimala şerekî li erdê pêk bê heye. Ez bixwe vê dibînim. Yani bi hawakî weke hinek hêzên Amerîka weke 2000-3000 hêzên Amerîka vî şerî xwartîne bike û hinek hêzên İsraîl lê bi li hêlekê Belûcî û li hêlekê li hêlan Ahwaz ev hêzên Ereb û her wiha wexta ev tişt bibe Kurdê jî mecbûrî rabin xwe biparêzin têkevin dibêje bajarên Kurdistanê biparêzin. Ez bixwe tiştekî wisa gumanek wisa dibînim sedî heftê sedî heştê dibînim. Ama dibe jî ew li hevdin bikin û bi hawakî ew Hurmuz bi hawakî weke bibêje gelek hêzeke koalîsyonek çê bibe birê de bibe. Ew jî heye. û dibe İran jî zaten hemî şertê wan qebûl bike û weta İran şert qebûl bike û çekê xwe atomî nuklerî bibêje ez çê nakim werin kontrol bike pirsgirêka min bi İsraîl re nemaye û ez tev li hêzên Rojavayî min û weta vana hemiya bibêje zaten şerqê wan heye li İranê xe. Zaten şer bê mane dibe, şer bê wate dibe zaten. Yên armanca xwe bê şerkîn armanca xwe. Ez bixwe dibêjim niha ew li pêv yanin. Eger girtî bimîne rêyekî din ya alternatîv heye ku bikare be bikeve şûna Hurmuzê de gelo?
يعني الريد قرن هذا اللي هي العادة بيتشا بحر صور سور جوتنا يعني بحر صور الوهي لي قرن هم محقق الوهي لي داجي يعني هم دبيتشا جهلا فينانسي دا يعني مستفق مثلا ده هذا وجبويت هين هر دولتين دني وكان بيجي تشين ونظام كدري كريكتور ياكا كمزن بده برخوا يعني بهواكي دم دريجي او خرمز قرتي بمينه ويايا نالا قالك يعني تبقى مهكي دم هات شتيكي بس شبه اما بهواكي دوم دريج او قالك بي كنترول كرن او قالك بي فكرن لقريب انها امريكا اما ذكريا بي بلانيت Tom Barak dibêje Sûriye û Tirkiye dikarin bibin reyên alternatîv di ser wan re petrola temamê rojhilata navîn dikare derbasî cîhanê bibe. Çiqas rast te nizanim. يعني نورمال حتى كركوكي جهاني فكرن يعني او ويدري نورمال انها تدي عراقي باشور كردستاني مناظرة وان درجة بيدي نقاشات مشان ما او دبا او الويدري دو بوري مزن هارن او زيادة اكتيف ببن ويادن محقق يعني كان ورسل اسرائيل راجي هذا يعني قال لك ليش كان ورسل اسرائيل سر سوريا راجي هذا وسر مصر راجي هذا وانا همي چیکن اما داویه را به هوا کی دم دریجی او خرمز بوی هوا نامینه حوجیه بذكرن يعني تناف دو سالا سالا كده تنكان alternatif رياكا بلنشيكا جبويتو alternatif رياكا بلنشيكا 10 سال 5 سال ناسم Ev nîvgrava Erebe jê re dibêjin. Baş e. بله Erebistana Suedî û Oman û Yemen fuqare ya feqîr e bitine ama vê derê binêrin Qatar binêrin ev cî hûn dibînin Qatar e. Qatar dibêje ez cîranê Îranê me ev der Îran e. Ya Hurmuz'a meşhur ev e. Vê derê keşkî meşhur. قطر و ترکیه جی به هفرا پارالل دمشه يعني قطر و ترکیه politik هوی یا رجلات ناوین یکه والحاصل يعني وقتا قطر پوزیسیون وی دیار به ای ترکیه جی کیم زده دیاره ای ترکیه دیار به ای قطر جی دیاره لوی داری اف هر دو هیز نخوازه ایران تک هره به هواکی نخوازه تک هره ما مستفازم دویری در بریم برنامه بقدین فازم از ویجی بینم زمان نها تدي إيروجي حياتا إمرالي شو جم بريزو جلال الحاصل لردمك دريجة بعشيتي السبيكرية إيمن بقى أز بيجم يعني أف مثلا إيراني صافي نبا أف غريكا إيراني بهواكي بنبا ياجي بهواكي لدركي نيجري دان يعني صافي نبا أف مثلا بيواجويا بنظرة رئیس اجران و دولت ترک دست بکریه بداوی نابه وی هوا بمینه داکو او مثلا ایرانی صافی ببه روجلات کردستانی صافی ببه یعنی به تهاوی از بخواه باور ناکم ایرو ترکیه بریارک لی بده آنو ببیج دبیج نیا قانون درخه و به هوا کی ببیج تمام قبول کرد دولت ترک دو خوازه به زمان بلیزه دولت باخچلی چی گو بری بیا سه چهار نه بری بیا باور دکم دیروک اینا تام بیرامن درکت دولت باخچلی بانگ لچی فکر نه بانگ ری zaten اوگوت yani اوگوت acele چیه ایدی برهره ایدی داره اوگوت ama beri bir tişteki dici god beri bir iyi parti و zafer parti ümit izdavu و işte iyi parti bangl hard parti yakırın govadit بشر ایران راتلی شرکت گوادید پیواژه آشتیه پیواژه مدمشان دیگه اونا به خود بین تروریست ترکیه گوانه ها فهم کرد و از رهنه دکره ما فهم کرد مثلا واچ مشاد دولت باحچلی مثلا بده خو يعني ایریشی سر حد و کسین بنگهوان جماعه پیو سر حد پارتیا کرد و نه اون دقینه اون زلال دقینه پیواژه سواچ دسپیکر والهم بردر دکت والحاصل اجي فيج بيجم يعني حتى او مثلا دولت ترک دولت که خودی عاقله خودی دبی چه کلتر که مثلا جی عثمان ده حتی نه پیکتی
والحاصل وانا حميديتن لولا ذاتن كتلو تفقري او مثلا ايراني بستافينا بداوينا بدولة ترك ببجوية نهاده سبيكرية بداوي ناكه وبالزمان بليزه چونكي ايرو بداوي بكه قال كرد بسر دكبه دبي ببجوينا وقتا ايرو بداوي ببه قال كرد بسر دكبه بريز اجلان بسر دكبه وقتا ايرو ببي هوا ابي بجوي بداوي ببه و قانون و قرال انتي خاصن دركبه قال لي كرد بسر دكبه بهواكي اما دولة ترك ببي هوا بيله بزمان بليزه دوی چارچوبه ده میرخاسی پرسک جی پرسیه اگر اوه دوی چما باخچلی بریان هات گود دوی پیواجو زوب مشه و آنها رابیت ویجه بلا هدی بچه ایران رونی برسف دا اجی دوی قناعت دامه که مسئله همین روشتات کردستانه باخچلی دولت ترکیه لبندینه که ایران بر به کدری ودشه لگوری وی اوی پوزیشن بگیرن لگوری وی اوی قانون در بخین یا در نخن يعني اجيت تمام بكم يعني اف انجامان لاخر سوريا دي شخص روجاواي كردستان دا قرتن دخوازن همان انجامي هگر ايران هر برهلكشاندني لجبوي ايران يجي بگره جبوي روجالات كردستان يجي بگره لوي دري كرد بوزيشنك ستاتياك بدست نكهه لورا دولة تركيا اف واجويا ذات سر في اساسي سر في بنگهي بريز وجلان دست بگیریه حتاني شك وقر وقمان لهولي هبت داك وقال لي كرد بيت شتي كده هوكا في بيواجوية بداويناكا يعني بداوينا که دمانا اوی دا يعني منفعتك كردان يعني بتشتكي ناده كردان بي معنى ده يعني نا ناهي انجامكي ند قدينه ونا قدينه وي هوا عمري وي دريج بك حتى ني الروجلات يا ناظين اف در فتي در كتنا هولي دبيتشر يعني حاتش جيوخه ببينه وكرد ضايقه خنا بينه اف مسوغر نبه دولة ترك ند قدينه وندين انجامكي بفي هوا رد ناظ مجي كده وي بهله هي بفروشه كردان وامجي شربكن کردی جی ورن همبری هف بهواکی مارجینال چیری هف بکن دی چاپمنی دا هف دو رخنه بکن چیری هف بکن هم کسک نورن تویته کی پاروکلونه کی بکن یعنی همین امیریشی هف دکن هیلک لسر ناوی کردی نتو پرست هیلک جین زانم لسر ناوی ایدن والحاصل ذاتا لهولی مارجینال بونک مرزی جی هیه بدلی باشوری کردستان دون خطریه که مرزن دایا باشوری کردستان ایریشی مرزن تیزن باشوری کردستانی yani ev statya Kurd li holê ya Başûrê Kurdistanê derketiye holê jî bi hava kî bi destê Tirkiye bi destê Îranê jî ji hêlan hêzên heştên şabî û hêzên Türkmen û nizanim êdin re dixwazin vê statûyê jî qes bike lawaz bike hilkişîne Ez dibêjim tiştê ku di derbarê pêvajoyê de te got giringin anha eger pêvajo bi vî şeklî bidome fayde digine dewleta Tirkiyeyê çima tabii piştî bi taybetî piştî Rojavayê Kurdistanê beriyan ha me çi digot me digot pêvajo eger wisa bidome fayda me ye çima çünkü Rojavayê Kurdistanê hebû li wê derê her ku diçû em dibûn xwedî statû em zexm dibûn perwerda me hebû pergalekî me hebû bi rêva diçû dikarî bû biba xwedî statûyekê navnetewî jî yani fayda me tê de hebû piştî Rojava anha wext çi qas dirêj bibe ew qasa li dijî me ye zeman li dijî me dixebite çünkü li derva her ku diçe em tevgera Kurd milletê Kurd em di nava xwe de bi hev dikevin em hevû du tujbar dikin em stûj dixin stûyê hevû du veya dewleta Tirkiye bi zanebûn dike dewleta Tirkiye dixwaze Heso li hember Ronî derkeve Ronî li hember Ayşe derkeve Fatma li hember wî derkeve hevû du stûjbar bikin û hevû du bixwin di nava ez lemberî Ayşe dernakem tu dernakeve ama Ayşe li hember te derdikeve problem ew e ji ber ku ê te stûjdar dikin pirin ê min stûjdar dikin pirin çima çünkü em diaxivin armanca dewleta Tirkiye ew e ku Kurdan di nava wan da berra hev bidin hevû du bixwin vaya wisa ye yek jî ne tenê em jî
Di nava şer de ava ku di gola da bimîne genî dibe. Hêdî însan ji xwe dipirsin ez çi dikim vê derê? Karê min çi ye li vê derê? Wextê ku merov aktif be di nava siyasetê de, dîplomasiyê de di şer de, merov di nava hereketê de be, merov pêş dikeve. Tiştên nû diafirîne. Ama wextê ku hereket tune ve tu ciyê xwe de bî, tu dest pê dikî ji xwe pirsan dipirsî. Ez çi dikim li vê derê? Çima vê derê me? Armanca min çi ye? Hilweşînekî navxweyî dest pê dike. Vaya xeter e. Armanca dewleta Tirkiye ew e. Baş e, Ronî. Em çi bikin? Pêşniyaz da min ez bi gotinekê bêjim û paşê jî em xatir ji hevala bixwazin. Pêşniyaz da min ew e, em wekî milletê Kurd tu carî li hember hevûdû em neaxivin. Em dijberiyê rakin neyne lîstûka dijmin. Vay yek. Ya duyem di pêvajoyê de pêvajo em bê tarîx nehêlin. Em tarîxekê dayînin. Ultimatom bidin dewleta Tirkiye. Heta vê tarîxê te hebûna Kurdan di qanûnê de nivîsan te nenivîsand em li rêyên alternatîv digerin em bi kî re hevkariyê dikin êdî em dizanin. Vaya tarîx dibe were diyarkirin. Fikra min ew e. Ejî bi du gotina bibêjim yekemîn riya yekemîn û duyemîn û sêyemîn û şeşemîn û çaremîn û pêncemîn nîne. Yani riya mesele berjewendiyê Kurd û Kurdistanê li ku be gelê Kurd, hişê Kurd, dilê Kurd, destê Kurd, milê Kurd wê li vî derê be. Dixwaze ev cem statûk yani kesên weke Îranê be an weke Tirkiye be wexta berjewendiyê Kurd wê derê be Kurd wê derê ye. Berjewendiyê Kurd û Kurdistanê wexta li cem İsraîl be li cem Amerîka be Kurd li wê derê ye. Dagirkerekî Kurdistanê wexta tê hilkişe ji rik û bercehma wî dike hetanî cehennamê riya wî heyî hilkişe heger hilnek ya jî gerek ez hintikek xwe nigek xwe lê xem hespê min kerê min simê xwe lê xe da ku zû hilkişe. Mesele em vana gerek em vana da hemfikir bin em vana da zelal bin. Adin rêveberên gelê Kurd hemî rêveberê me ne û hemî gerek hurmeta me jê re hebe şîr û xeber û virda wê da gerek qebûl nebe. Adin ya jinên Kurd ferq nake Kurd dibe, Türk dibe, Ereb dibe, Çerkez dibe, Ermenî dibe, kî dibe. Yan jin wata li ser sosyal medya mirov li ser navên Kurdbûnê ya ser navê rêxistinekê ya wisa ya wiha ferq nake ez ji bo giştî dibêjim. Çawa mirov kan hewqast çîra bike dema ez cana dibînim hinek jin mesele nav divê de ne girîng e. Dibe Eyşe be, dibe Fatma be, dibe Xezal be, dibe Berfîn be. Yani ez cana dikevim şirovên binên parvekirinên wan jinana ez dibînim yani tiştên cînsel mirov nikane berrake. Mirov nikane berrake û gelekî wan kesana jî hinekî wan ser navên Kurdên netewperest hinekî wan jî ser navên tevgera azadiya Kurd yani qaşo tev dilibin. Ama ser navê kê tevgerin ra tevgerin mirov zilam be, mirov însan be, ji malbatek baş da mezin bû be, di malbateke xwedî urf û adet û ahlak da mezin bû be mirov hewqe çîla nikane bike. Yani jinekê ra mirov nikane hewqast çîla bike, jinan ra mirov nikane hewqast çîla bike. û ji tu însan ra. Lêbelê ez divê derê jî dîsa ji reca minnet ji însanan dikim ji jinan ra hewqast divê çi cömert hewqast bi cömert çîra nekin eybe ya. Baş e, gelek spas dikim Ronî mala te ava. Ejî spasiya te dikim û kesê li me gudarî kir canım ku camêran silav dikim û mamostê dela spas dikim tu her hebî. Mala te ava. Hevan o xatir ji we dixwazim gelek spas dikim ji bo hebûna we, ji bo endametiya we, ji bo ku hûn bûne abone hevalê ku nebûne abone ji wan re jî spas dikim qet nexe bi spasiyê me ê me merdin di mesela spasiyê de ne? Xatirê we silav rêz hevan.